Belê gelê bîneran girjî û alozî li Tengava Hurmizê û seranserî Rojhilata Navîn di navbera Amerîka û Îranê de berdewam dibin. Di demekê de ku Fermandariya Navendî ya Amerîkayê anku CENTCOM pêleke nû ya êrîşên li dijî armancên Îranê bi dawî kir, Serokê Amerîka Donald Trump dibêje ku dorpêça li ser Îranê ew careke din vedigerîne. Niha ji bo şirovekirina van pêşketinên dawî, Şukriya Bradost pispora ewlekariya navneteweyî ji vir ji Washington bi me re ye. Şukriya xanim, tu bi xêr hatî. Bi zêdebûna asta şer, têkçûna agirbestê û her wiha vegerandina dorpêça li ser Îranê, gelo niha rewş dîsa vegeriyayî wekû ya berî imzekirina ya deştnameya li hevtêgihiştinê ku berî mehekê hate imzekirin? Bersiv bi kurtî erê ye. Em vegeriyane ser berê vê îmzakirina ew MOU yan têgihiştina ku navber her du aliya hebû. Çunku eger bera xwe bideyî va têgihiştina komela şert û mercek hebûn ku her du aliya çi Amerîka çi Îranê ew şert û merce ne binpê kirin. Ji çawa dest pê kir? Ji Komara Îslamî ya Îranê dest pê kir dema ku hêrîş kire ser keştiyê ku neft û gaza gaza Qeterê û nefta Siûdiyê di aliyê behriya Ummanê de derbas dikir. Dema hêrîş hate ser van keştiyê commercial yan tîcarî ya ku aborî bûn, ev bû sebeba wê yekê ku Amerîka ji bersîv bide. Bersîva Amerîka ne tenê bi serbazî bû, bi hêrîşa CENTCOMê ser bingehê serbaziyê Îranê bû, lê vegerandina hindek ji van dorpêçên aborî ser Îranê bû ku ev dorpêçên aborî beşek bûn ji rêkeftina yan ew rêkeftina 14 xalî beyna Îran û Amerîkayê bû ku Amerîka çi dorpêçê aborî navegerîne ser Îranê lê dema dubare xwe bide hem destpêkirina hêrîşê serbazî hem vegerandina abloqêt aborî dibêje te ev rêkeftin em dikarin bêjin rêkeftin mirî ye em vegeriyane ser xala destpêka dubare danûstandina ser vê yekê lê pirsyar ev e aya em digerêne ser vê yekê alî bixwazin guftugoya bikin danûstandina bikin bigerêne ser rêkeftinekî yan li yekê Baweriya min vê carê zehmettir e. Çunku niha hem dorpêça ku ser behrî heye ser Îranê îro Trump carekî vegerand, hem hêrîşê van ser bingehê serbaziyê Îranê berdewam in. Ku ew hêrîşane bi baweriya min min şibhandinek ez tê de dibînim, şibhandina başûra Îranê bi şibhandina başûra Libnanê tê de berçavkirin. Yanî gelek car em dibêjin hêşta şerê sê dest pê nekiriye lê dubare xwe de başûrê Îranê parêzgehê ku di başûr de in di bin hêrişeke gelek mezin a serbazî de in û bingehê serbaziyê Îranê ji gelektir ji vê rê de ne hêriş dikene ser gerûya ya Tengava Hurmuz. Baş e Şukriye xanim yanî niha agirbest nema. Ev li hevtêgihiştin xuyayî nemaye û dorpêça deryayî careke din vegiriya li gor axaftinên Serok Trump. Niha çi tê çaverêkirin ku asta şer bilindtir bibe yan yanî çi tişt çi guhertinek heye ku di qonaxa borî de ji destpêka şer ji 28 Sibatê de nebû? Em di destpêka şerî heta niha me çend qonax tê peran. Qonaxa ku dewletên erebî bi hemû hatine bin hêrişa Îranê, qonaxa rêkeftinekê, qonaxa bêjin agirbestekê, qonaxa herê dawî berê vî şerî, berê vê vê destpêkirina hêrişa ser hev, qonaxek bû ku bi baweriya min Komara Îslamî ya Îranê karîbû ku dewletê erebî bikete du beş, dewletê ku gel Komara Îslamiyê Îranê pêwendiyê baştir henin, dixwazin rêkeftinek hebî dibe ku Amman, Qeter, heta radeyek em dikarin bêjin Siûdiye jî ji Îranê nêzîk bibû û dewletê wekû Kuweyt û Behreyn û Îmarat dûr ketibû. Yanî kiribûne dewletê navçe, dewletê erebî kiribûne du beş, dewletê dijî Îranê, dewletê ka dikarin hevkariya Îranê bikin. Lê piştî ew hêrişa Îranê ku min got ser ser keştiya gaza Qeterê dibe, Qeter ka pêwendiyê wê gel Îranê gelek baştir bû. Yanî beyna Îranê û Amerîka dirust e navê Pakistanê wekû dewleteke dixwast wekû ew rêkeftinê dirust kete lê dewra serekî û esasî dewra Qeterê bû. Dema Îran hêriş dikete ser Qeterê dema ku niha hûn ew hêrişa Hûsiya ser Siûdiyê dibînin, dibînin ku guhertineke dî hatiye pêş. Ew guhertin çi ye? Ew destkefta ku Îranê heta radeyek em dikarin bêjin dewletên erebî kiribûne du beş, niha dewleta erebî carekê hev girtine, niha bûne yek beramber bi hêrişa Komara Îslamî ya Îranê dibînin ku eger bên û Komara Îslamî ya Îranê bixwazî tolê veke beramber bi hêrişê Amerîkayê carekî digerête ser dewletên erebî. Ne tenê Îmarat, ne tenê Kuweyt û Behreyn dête ser Qeter û Umman. Umman lêre gelek girîng e dewra Ummanê. Çunku Umman bi hemû şêwazekî hewla xwe da ku bikarî gel Îranê rêkeftinekî bike ser birêvebirina Hurmuzê. Lê tişta ku Îranê beramber Ummanê kir ev e ku. Lêre hukimdar ez im, tu nikarî çi tesarufekî, çi ektekî beramber bi ew ava behriya te bi xwe aliyê serbixweyiya welatê Ummanê xiste jêr pê. Lê pirsiyar ev e, çima Îran nav va dewleta hemiya hêriş kiriye, hêriş nekiriye ser Îsraîl? Lêre digerî te bersîva pirsa te tête dête holê ew jî ev e ku hêriş nekirina Îranê bo Îsraîlê ev ê digehînît ku naxwazin şerekê mezin dest pê bike, dixwazin şer hêşta beyna Emrîkayê û Îranê di vê qonaxê de bimîne. Bo Emrîkayê vî qonaxekî wisa barî min bal ev e serkeftinek e. Gelo ev sedem e Şukriya Xanim ku heta niha Îsraîl jî vê carê di vê qonaxê de beşdarî şer nebûye? Ji xwe çunku çima beşdar nebûye? Çunku hêrîş nehatiye ser Îsraîlê. Bera xwe bidenê hêrîşê dike vê carê Komara Îslamî ya Îranê heta ser Urdunê hêrîşekî gelekî bihêz vê carê cuda ji carên berê ser Urdunê hêze hêrîşek gelekî car mezin hate kirinê. Lê tenha ciyekê ku em bêjin ku hêrîş nehate ser kirinê beşa Îsraîlê bû. Ew pirse bi hindê bersiva min ev e ku Îran naxwazît bişte qonaxeke nû ya şerî de şerê sêyê dest pê bike. Dema hêrîşê bikete ser Îsraîlê, hêrîşa Îsraîlê bersîva Îsraîlê tê wergirî. Wextê ku Îsraîl bête nav bersîva Îranê bide, hingî em dikarin bijin şerekê nû dest pê biket û Amerîka di piştgîriya Îsraîlê de bêşik tê bêt hêzeke mezin bi kar bînit. Lê çima ez dibêjim niha di berjewendiya ku qonaxa niha heye, Amerîka kariye Heta radeyekê gelek babeta hêzê lêre balansa hêze Îranê ku bi destînan dibît biguherîte. Ew jî çawa ye? Dema tu bere xwe deyê aliyê aborî carek dî abloqa aborî wegeriyan, blakêt yan girêdana behrî carek dî vegeriya. Komara Îslamî Îranê navxwe de li rûyê aborî ve bardoxekî gelek gelek xirab daye. Ew rêkeftina ku beyna Îranê û Komara Îslamî Îran hebû rêk vedikir ku gelek pare ji parê Îranê vegerêt lê bi şaşî siyaseta Komara Îslamî Îranê ew rê girt. Di aliyekî Amerîka niha bi hemû şêwazekî dema ku Komara Îslamî mûşekekî yan dronekî yan firokê bêfirokevan bişînîte ser kiştiyekê nav Hurmuzê de, Emrîka bi lêdan tolahildana Emrîka gelekî bihîstir e. Bere xwe bidene Centcomê heta niha di gelektir ji 300 bingehêt Îranê daynin. Polêt yan rêkê di navbera dewletê dewrûberê Îranê weke Turkemenistanê ji lê daye. Yanî pira beyna Turkemenistanê Îranê ji lê daye. Ew dixwazî çi peyamekî Emrîka bişînît? Emrîka dixwazî bêjî Eger bê tu ez ê rêka behrî ji te bistînim, bigirim, eger tu bê tu bê berdewam bê rêka erzî de, rêka axê de tu pêwendiyê xwe gel Çînê berdewam ke yan dewletê dî, ez vê rêka axê jî ji te bistînim ka ew pira beyna Tirkemenistanê Îranê yeke ji va amancê te Emrîkayê bû. Belê Şukriye Xanim rastî jî gelek pêşhat di van roj û demjimêrên dawî de gav bi gav tên guhertin. Gelek gelek spas Şukriya Biradost pispora ewlekariya navneteweyî tu me re bû ji vir ji Washington. Spas. Gelek.